Win çalaktiyê çaksaziyekê di hundir û xwe de bikin û ji xelkê Efrînê ê ku ragir ser xaka xwe bêjin win jî beşekî giring in ji tevgera me û xwe de win jî pişka we di hemî ofîs û hemî serokatiyê de heye. Geliya we ye û banga we bigehte cihê biryarê çunke ji her du aliya ve bi taybetî jî divê çavek li ser Efrînê hebe çareserkirina rewşê erker ser milê her du aliya berêz Zekeriya Huserî ve Koler hîn nava stûdyo de diyal me dabûn vê saetê. Zor spas bû. Spas bû. Her bijî. Li Rojavayê Kurdistanê Bakurê Rojhilata Sûriyê 120 kes bi koronayê ketine, du kesan canê xwe ji dest dan. Desteya Tenduristiyê di Rêveberiya Xweser de ragihand 24 demjimêrê derbas bûyî de 120 kesên din bi vayrûsê koronayê ketine, du kesan jî bi vayrûsî canê xwe ji dest dan, 14 kes jî çareser bûn. Heta niha jî li sertaserî navçeyên Bakurê Rojhilata Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê 6945 kes bi koronayê ketine, ji vê hejmarê jî 189 kesan canê xwe ji dest dayne. Qedexeya giştî ya berdewam li çendîn navçeyên Rojavayê Kurdistanê taybet ji bo parastina welatiyan zêdetir ji vayrûsî lê weke welatî bi xwe dibêjin karîgeriyên wê xirabtir in. Qerebalixî çêbûye zêdetir welatî tûşî koronayê dibin ji ber qerebalixiyê girêdayî amarên herî dawiyê jî taybet girêdayî rûbirûbûna vayrûsa koronayê çi can ji dest dan be çi jî tûşbûn ve çunke weke diyar be amar roj bi roj jî zêde dibin. Ser ray hebûna qedexeya giştî jî li Qamişloyê hevkara me Lava Es'ed wê zanyariyên zêdetir yanê bi giştî bi ser Rojavayê Kurdistanê bi rewşê rûbirûbûna koronayê bide. Lava ev demê te baş taybetî jî ez behsa qedexeyê bikim çawa derbas bin, çawa welatî pabend in. Baş e ev vêrî pirsyara we evên pabendî qedexeyê nebin bo nimûne ser karên xwe berdewam bin yan jî zêdeyî saetên qedexeyê bo nimûne karên xwe bikin. Sizadanek heye ji aliyê rêveberiya xwe ser ve ser wana yan jî piştguhavêtinek heye. Diyara peywendî gel hevkara me lavayê qut bûye lê per awayekî be yek ji wan mijarên girîng li Rojavayê Kurdistanê amarên koronayê ne çi can ji dest dan be çi jî tûşbûn be qedexeya berdewam e tê pêşbînî kirin piştî ev qedexe temam be dîsa qedexeyeke din bê ragihandin renge jî tundtir be ji wî demê bê çunkî pêşbînî tê kirin sertaserî cîhanê ji ber Gorîna seqayî yanê tûşbûn zêdetir be. Em ê li demê bêt hevkara me lava eger hazir e eger zanyariyên zêdetir bide ji Qamişlo demê bê demê hevkara xwe lava Esedê wergirîn. 26 serbazên hikûmeta Sûriyê û çekdarên DAIŞ'ê li sêgoşeya nêvbera Hema Heleb û Reqayê de hatine kuştin. Ranga Sûrî ji bo mafê mirovî ragihand. Encama şerê berdewam di nêvbera hikûmeta Sûriyê û çekdarên rêxistina DAIŞ'ê de çend demjimêrê derbas bûyî de. 10 serbazên artêşa Sûriyê û 16 çekdarên DAIŞ'ê li sêgoşeya di nêvbera Hema, Heleb û Reqayê hatine kuştin. Hejmareke ji her du aliyan jî birîndar bûyne. Vegeriyan ji bo mijara rûbirûbûna koronayê ji Qamişlo hevkara me Lava Esed bi awayekî rasta xwe dê zanyariyên bide. Lava, mebesta min ew e baş e ew kesên pabendî qedexeyê nebin û qedexeyê ji dikê nebûn û mune taybetî jî ew saetên ku qedexeya derketina derve ya giştî heye. Sizadanek ji bo wan heye yan jî yanê asayî ye rewş? Ji van ji xwe ez dixwazim ji van bawayekî rojane halatên nû yên vîrusa korona tên tomarkirin. Yanî tevî ku qedexeya temamî bi giştî hatî ragihandin lê îro 120 haletên nû hatin tomarkirin li seranserî bajarên Rojavayê Kurdistanê. Her wiha du kesan jî canê xwe ji dest da. Ji xwe li bajarê Hesekê 12 kes pê ketin bi koronayê, 12 hale hatin tomarkirin. Li Qamişlo şeş, li Reqa 13 û li hejmara herî mezin ji pêketiyan li bajarê Tebqayê bû 26 kes li wê de hatin tomarkirin. Ji xwe ez dixwazim vê yekê bêjim her çar bajarên ketine kerentiya tenderustiyê de hatine qedexeya çûn û hatinê ya bi temamî lê hatî ragihandin. Hejmarê herî mezin ji pêketiyên vîrusa korona di dema dawiyê de li wê de hatin tomarkirin. Îro jî hejmara herî mezin li van her çar bajara bûn. Ji van ji xwe Rêveberiya Xweser destpêkê ragihand ku rakandina qedexeyê li van her çar bajaran sedemayê ew e ku hejmara pêketiyan ya herî mezin li van bajara ye. Îro sêyemîn roja qedexeyê ye. Te behsa pabendiya welatiyan bi biryara qedexeyê kir ji van ez karim behsa bajarê Qamişlo bikim. Ji xwe ta astek pir baş welatî pabend dibin ji ber ku hemû bazar hatine girtin, firoşgeh hatine girtin. Her wiha rêbendên ewlehiyê pir in di nava bajar de, hêzên ewlehiyê hejmara wa pir e. Kesê ku bixwaze bi derkev jî nikar derkev bi tenê kesê ku yanî dikare derkeve ew kesên ku di warê rakandinê dikar dikin yan kesên Hêzên ewlehiyê, hêzên tîmên tenderustî ew tenê dikarin derkevin. Welatiyê gêr derdikevin jî derdikevin ku nanê xwe yê rojane bi dest bixe tevî wilo jî tevî ku biryar heye ku welatî derkevin nanê xwe yê rojane bikirin lê li hin rêbendan, rêbendên ku hatine belavkirin di nava bajarê Qamişlo welatî zehmetiya dikişînin ku herin nanê xwe yê rojane jî bi dest bixin ji ber ku pir Cedî ye qedexeya ku hatî ragihandin, pir tedbîrên asê hatin standin ji hêla hêzên ewlehiyê ve. Ji ber vê yekê jî hejmara hêzên ewlehiyê pir zêde kirine. Rêveberiya Xweser yên ku li hundirê bajaran tê belavkirin, hejmara rêbendan di nava bajaran de jî zêde bûye. Ji xwe îro ew zirîpoşên leşkerî jî daketibûn bajarê Qamişlo ta ku çavdêriya qedexeyê bikin. Bi taybet li riyên sereke yên bajarê Qamişlo û bajarên din kesê ku derbasî bajarê Qamişlo jî bibe ji van li wê de tîmê tenderustiyê tên belavkirin li ser rêbendan, rêbendên ji dervî bajar lê kes tu derbas bû ku min diyar kir bi tenê kesên ku di warê rakandinê de kar dikin rojnamevan dikarin derbas bin lê beriya derbas bin pileya germahiya laşê wa tê standin. Ji xwe îro hêzên ewlehiyê bi taybet hêza hewarî li kolanên bajarê Qamişlo digeriya û ban dikir, daxwaz ji xelkê dikir ku pabendî biryarê bibin tu kes ji mala xwe dernekeve danekeve kolanan û kesê ku dadket jî ji van rastî girtinê dihat. Yanî ev îro sêro hejmarek baş ji xelkên bajarê Qamişlo hatine girtin. Ji hêla hêzên esayîşê ve li bajarê Qamişlo. Ji xwe ji van ev yekemîn car e ji destpêka rakandina qedexeyê di meha sisiyan de ji yekemîn qedexeya ku hatibû rakandin ji hêla şaneya krîzê ve û ta roja îro ev yekemîn car e ew saziyên rêveberiya xweser yên ku xizmetguzariyê pêşkêşî welatiyan dikin Karê wa jî tê rawestandin, yanî fermanberên Rêveberiya Xweser bi temamî ji bilî Desteya Tenderustiyê û ji bilî hêzên esayîşê ve hemû yanî karê wa hatî rawestandin, li malê xwe dimînin, dewama xwe nakin ji van. Ji ber vê yekê jî nerazîbûna xelkê zêde ye. Yanî xelk dibêjin xizmetguzarî nayên pêşkêşkirin, gelek lêş û gemar li kolanan tê dîtin, her wiha ji milekî din de ji ber girtina firoşgehan. Bi tenê welatî neçar dibin ku berê xwe bidin firneyan ta ku nan bikirin. Ev bûye sedem ku qerebalex li ber firneyên nan pir bibe, zêde bibe. Welatî bi zehmetî nanên xwe yê rojane bi dest dixin. Her wiha helbet pirsgirêk heye ku îro firoşgehên mêwe û şînkayî jî girtine. Ev jî nerazîbûnek li cem xelkê peyda kiriye. Lê Desteya Tenderustiyê û Şaneya Krîzê bi taybet dibêje qedexe wê deh roja berdewam bike. Piştî deh ro bi dawî bibin qedexeya bi giştî bi temamî namîne. Qedexeyek. Bi demjimêran dê were ragihandin, yanî wê tevger ta nîvro hebe ya demjimêr yek ya sisê hîn biryar pê nehatiye standin, pişt wêna qedexe careke din dê dest pê bike û li gorî ku Desteya Tenderustiyê Hevserokê Desteya Tenderustiya li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji Kurdistan 24 tekez kir Ciwan Mistefa Diktor Ciwan ji me re tekez kir ku qedexeya bi demjimêran ta sala bê ta meha Nîsanê meha çaran Ji sala 2021 li bajarên Rojavayê Kurdistanê dê berdewam bimîne ta ku rûbirûbûna belavbûna vayrosa koronayê bikin ji van. Ji Qamişlo efkara me Lava Es'ed payekê rasta xwe ez danê lê dan. Zor spas bû. Li 42 parêzgehên Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê bi giştî 641 kes bi tohmeta ku endamên PKK û KCK'ê hatine binçavkirin. Wezareta Navxwe ya Tirkiyê bi daxuyaniyeke nivîsî ragihand û parastinên binçavkirinên dijî PKK û KCK'ê li 42 parêzgehan bi hemahengiya gel serdozgeriyê 641 kes tohmeta endamtî û alîkarîkirina rêkxistina terorî weke ew jê dibêjin hatine binçavkirin. Her wisa wezaretê ragihand jî di encama operasyonan de gelek çek, dokûment û alavên dijîtalî jî hatine dest bi ser de girtin. Serokê berê Baroya Diyarbekirê Tahil Elçî pênc sal berî nûke li 28 Mijdarê sala 2015 li Diyarbekirê li ber minareya Çarling hat kuştin. Wî demî daxuyaniyek dixwest bal kişandine ser encamên xirapên şer û pevçûnan. Weke wî behs jê dikir. Çar sal piştî wê bûyera kuştinê doz hat vekirin û sê polîs hatin tometbarkirin. Lê rûniştina dozê dê li adara sala 2021ê birêve biçe. Parêzerên Tahir Elçî jî didin daxwakirin kuştina Elçî berdewamiya proseyeke bû ku heta nûke jî bi awayên cuda cuda ya berdewam e. Serokê Sendîkaya Parêzerên Diyarbekirê Tahir Elçî, 28 Mijdara 2015 li ber Mînareya Çarling ku di şer û pevçûnan de ziyan dîtibû hat kuştin. Elçî dabû xuyakirin li ser vê axê şer û pevçûn û operasyonan naxwazin. Heta çar salan kuştina Tahîr Elçî ji asta lêpirsînê derbasî asta dozê nebû û derbarê tu kesek de doz nehat vekirin. Bi biryarbûna parêzeran û pişkinînên dezgehên Londonê diyar bû ku bi guleyê demançeyê ji sê polîsan yek Tahîr Elçî hatiye kuştin û piştî çar salan derbarê wan polîsan de doz hat vekirin. Piştî rûniştina destpêkê, rûniştina dozê bo Adara 2021 hat paşxistin. Berpirsên saziyên sivîl didin xuyakirin windakirina Tahîr Elçî ji bo mafên mirovan ziyaneke mezin bû. Tahir Elçi bizim için çok ciddi bir kayıp.